Rûdaw navê 12 qurbaniyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê belav dike ku berî du rojan di belema koçberan de li Lîbya xeniqî bûn. Li gorî zanyariyên Rûdawê qaçaxciyan termên wan koçberan li Lîbya veşartine, naxwazin kesek wan bibîne. Berî du rojan belemeke biçûk ku gelek kes tê de bûn, dixwestin bi wê belemê xwe bigihînin ji bajarê Tibriqê yê Lîbya xwe bigihînine keştiyeke mezin, piştre bi wê keştiya mezin biçin Îtalya, lê keştiya wan biçûk yan jî belema wan e biçûk bin av dibe, di encamê de 17 koçberan canê xwe ji dest dane, 10 kes ji wan xelkê Kobanê ne, şeş kes ji malbatekê bûn ew xelkê Kobanê, ji malbata Weys Ehmed bûn, her wiha sê kes jî ji Efrînê bûne. Zanyariyên 12 ji wan koçberan ku hatine bidestxistin, hûn li ser ekranê Rûdawê bi grafîk dibînin. Malbata Hecî Weysî Ehmed e. Hecî Weysî Ehmed jî bi xwe 29 salî ye û birayê wî jî Mehmûd Weys Ehmed ew jî 30 salî ne, ji gundê Bîrmamê yê Kobanê ne. Bêrîvan Mihemed Fethî hevjîna Mihemed Mehmûd Weys e. Ew jî 27 salî bûye û zarokên wê bi navê Elend 7 salî, Lewend 5 salî û Fuad 4 salî hemû xeniqîne. Ji malbateke din ya Kobanî sê kesan canê xwe ji dest dane. Bekir Mehmûd 35 salî bû û zarokên wî Muhammed yek salî bûye û Yusuf jî sê salî bûye, ew jî di bin avê de xeniqîne. Bekir Mehmûd ji gundê Qicik Kobanî ye, tenê hevjîna wî rizgar bûye, niha li Lîbya ye, ji malbata wê hemû mirine. Malbateke din jî heye ji Efrînê ye, li Şêx Meqsûd diman. Navê wê Ayda Hemîd e, 54 salî bûye, ji nahiya Mabeta ya Efrînê û her du keçên wê Diyana Mihemed 23 salî û Aya Mihemed 19 salî ew jî meydan Ekbesa Racûne, ew jî di wê avê de xeniqîne, jiyana xwe ji dest dane. Diyana û Aya dergîstî bûn, biryar bû biçin li Ewropa bizewicin, lê negihîştin li Lîbya di belemê de xeniqîn.